دگەل ئامادەکاریên کەمپێنە هەڵبژاتنên پێشین لە ویلاتە نو هەمشەر سەرۆکێبەری ئەمریکا دۆناڵد ترامپ و لە سەرێ لیستا کاندیدên کۆماریانە ڕاستی ئاستانگێک دی دبە. شارەزا باوەڕ دیکن دێ پێتر ئالۆزیان دەرخن پێشووی. تۆمارێکا دەنگی بەدەست تەلڤیزیۆنە ABC نیوز کە تیا تێدە دیار دەبە و ترامپ دزانی وی داکیمەنتên مۆرکا نهێنی لەسەر لە مالاخوا لە ویلاتە فلۆریدا دانینە پشتی کو ji کۆشکاسپی دەرکەتی. تۆمارە دەنگی ڤەدگەرتە ساڵا 2021. ترامپ و ڕاستی 37 تاوانبارکردان دەبە گرێدای مژارە داکیمەنتên نەپەنیە li serê lîsta kandîdên komariyane ji bo hilbijartinên serokatiyê sala 2024. Ew dibêje ronahîxistina ser wê tomara dengî jî nêçîreka diya sihirbazan ye. Trump bi xwe jî dozek li dijî xanim Çîn Karol vekiriye. Dadgeha New Yorkê li meha pênc gulanê Trump bi destdirêjî û tehdaya siksî li ser xanim Karol tawanbar kir û cizayê 5 milyon dolaran li ser danaya. Lêparêzerên Trump daxwaza pêdaçûnê kiriye û dibêjin wê nivîskar û rojnamevana New Yorkê navdengê Trump xirab kiriye û ew dadgeh jî taybet e bi destdirêjiya seksî û navzirandinê ne bi teedaya seksî ya ku dibêjinê ixtisab. Trump dibêje dengderên komarî ew dê çekdarîkirina Wezareta Dadî û xirabbikarînana qanûnê bo astenkirina cudabîlên siyasî bi dawî bîne. Hêza Trump di Hindê de ye ku piraniya kandîdên dî yên Partiya wî ya Komarî ji bo serokatiyê li sala 2024 bi eşkereyî rewayiyê nadin dadgehên ku dost li dijî Trump vekirîne. Pêşhatek din pişta Trump qayîm kiriye. Hunter Biden kurê serokê niha Joe Biden pênasîn kir ku wî şaştî kirine. Hunter Biden digel Wezareta Dadê rêketiye. Li gora wê ew dê pênasînê bi tawanên dijî xwe bike wek findûfêla bacî û bikarînana madeyên hojber û helgirtina çekî li demê serxweşiyê. Kesê nêzîkî Biden dibêjin rêkeftinek bi vî awayî dê lê kolîna 5 salan ya bi dû serok Biden û kurê wî Hunter ve bi dawî bîne û bihîvîna ev pirs nebe sergêjî ji serok Biden re çend heftiyan piştî ragihandina kampêna nû hilbijartina wî ji gera duwem a serokatiyê. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.